Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Adarê ji sala 2019 a roja yekşemê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin ji sûretê Nîsa ayeta 38. Rabbê alemê wiha kerem dike, Bismillahirrahmanirrahim. Wellezîne ewan kesê ku yunfîqûne emwalehum malê xwe xerc dikin dinfiqênin rîaen nasî ji bo dîtina însana yan deqene însan bibînin û behsa wa bikin ji bo nav û dengê dinyayê riyayê malê xwe dinfiqênin û we la yu'minûne billahî we la bil yewmil axirî û îmana wa bi Xuda û bi roja dawiyê nîne, îmana wa bi Allah û bi roja qiyametê nîne weke munafiqa û ehlê Mekkê. Yanî ji xwe baweriya wa bi Xuda û roja qiyametê nebû û malê ku didan jî ji bo riyayiyê didan. Û ji xwe we men yekûnü şeytanu lehu qerînen însanê ku şeytan hevalê wî bê. Yanî bi emrê şeytan îşekî bike weke van munafiqan, fesa'a qerînen evana heva ev şeytan hevalekî pîs a. Erê. Îdî ev ayet jî eleqê bi ayeta beriya xwe ve ya. Ayeta beriya wê behsa çi dikin? Digo Xwe Teala hej însanê qurra û go forsa xwe ser însana dike bi wî tiştê ku Xwedê dayê de xwe qurre dike û bitrîtiyê dike û heqiyê qebûl nake, Xwedê hez wî nake. Got kî bûn? Ewanê ku bexîliyê dikin û emrê însanan jî dikin bexîliyê, aha ji wan re ezabekî dijwar heye. Û evê halo jî ku malê xwe ji bo riyayiyê xerc dikin û îmana wan jî bi Xwedê û roja qiyametê nîne. Ha evana jî ji bo wan Ezabekî dijwar heye. Û ji xwe însanê ku şeytan hevalê wî bê, yanî bi emrê şeytan re rabe û rûnê û tiştekî bike, ew ji xwe şeytan hevalekî pîs e jê re. Ve maza aleyhim ma çi li ser wa heye ku lew amenu billahi wel yewmil axirî wel yewmil axirî yanî ku vana îman bi Xuda anîbana, îman bi roja qiyametê anîbana. Û enfeqû mîmma rezeqehumullah û tiştê ku Xwedê kiriye nesîbê wa kiriye rizqê wa jê nifiqan bana ma wê çi li ser wa hebana? Yanî çi zirara wê hebû? Tu nîna. Yanî tu zirar nîna. Ev yanî wilo nekin. Ev îstifhamek înkarî yanî tu zirara wê nîna. Erê zerar ew e wî tiştê ku niha Vê munafiqtiya ku li serê ne îmana wa bi Xwedê û roja qiyametê nîna û malê xwe jî ji bo riyaiya însana xerc dikin, a zerar di vir de heye. Di ya dî de zirar nîna. Ve kana Allahu bihim alîmen Xwe Teala heyşiya wî ji wan heye yanî yê wan ceza bidê bi wê emelê ku kirina. Innallaha û Xuda muheqeq Allah la yazlîmu eheden zulmê li ti kesî nake misqale zerretin. Innallaha la yazlîmu Xwe Teala zulmê li kesî nake misqale zerretin bi qasî misqalê zerre jî. Çawa yanî mesela ku xêrê wî kêm bike yan gunhê wî zêde bike eva bi vî hawayê Xwe Teala zulmê nake. Yanî bê kî çi heq bike Xwe Teala wê didê. Xwe Teala zulmê nake. Ve în tekû eger ku ew zerre xêrek jî bê yanî zerrekek xêr ji vî bawermendî çêbûbê yuzaîfha ji xwe Xwe Teala xêrê wî wê qat qat bike lê zêde bike le bipêçe ji ji yekê heta deha û zêdetir heta hefsedî heta zêdetirê wê. Yanî ji xwe Xwedê xêra kêm nake, misqalê zer jî xêrê bike wê xêra wî kêm nake, misqalekî jê kêm nake û ji xwe kêm nake bi ser de jî zêde dike. Hindikê wê dihin û heta hefsedî jî xwe tana zêde dike. Ve yu'tî min ledunhu û ji cem xwe ve didê de ecren azîmen ucreteke mezin a ku kes nikarê miqdarê wê ucretê wê xelatê kes nikarê miqdarê wê bêje. Xwe Teala ji cem xwe ve wilo dibêje, wilo dike. Fekeyfa wê çawa bê halê van kafiran? Îza ci'na ya Muhammed halê van kafira, rewşa va kafira wê çilo bê? Îza ci'na wextê ku em bênin min kullî ummetin, roja qiyametê em ê ênin ji her ummetekî şehîdekî. Yanî yekî şahideyî li ser wa bidê ku pêxemberê wa. Yanî em ê pêxemberê wa ênin ew pêxember jî wê li ser ummeta xwe bibê şahid bibê ya Rabbî min dînê te ji wan re teblîx kir. Ê piştî ku vî pêxemberî şadeyî da gelo yê halê vana wê çilo bê? Û we ci'ne bîka û ya Muhammed em ê te jî bênin ala haulai li ser vana yanî li ser ummeta te em ê wa jî em ê te jî li ser wa bikine şehîd yanî bikine şahid gelo halê wan wê çawa bê? Yanî halê wan zaf dijwar e. Pêxemberê wan wê were şadeyê bidê bê ya Rabbî wela min ji wan re got lê îman neanî. Ava ti mazereta wan jî namênê. Û ji xwe Xwedê bi hemû tiştî zanê, ne hewceyî wa şahade çi ye. Lê dê rojekê Pêxember aleyhîsselatu weselam ji eshabekî xwe re dibêje, Dibê ka Quranê ji min re bixwêne. Quranê bixwêne ji xwe re te guhdarî kir. Evê eshabî dibê ya Resûlê Xwedê Quran nazilî ser te bo, ma dê çilo Quranê ji te re bixwênim? Ji xwe Quran ji te re hatiye, te me elimandiye. Dibê na dixwazim ku ji xeyrê xwe ez guhdarî bikim. Yanî xwendina Quranê ku moş xwe re bixwînî zewqeke wê heye û ku tu li hineke dî ji hineke dî guhdarî bikî ew jî zewqeke wê dî ye. Dibê êdî min rabû sûretê Nîsa jê re xwend ev sûretê niha got min xwend min xwend min xwend heta ez hatime ser vê ayeta 41-ê. Vê ayeta 41-ê got bê ya Muhammed halê kafira wê çilo bê wexta ku ji her ummetekê em pêxemberê wa bênin bikine şahid û em ê te jî ênin kine li ser ummeta te kine şahid. Got ez hatime li ser vê ayetê min xwend û mêzan pêxemberê aleyhisselam got bes a. Elê zîvirîm got vaya digirî ji hêst re yanî ji giriya çavê wî hêstir kirina û li ber yanî xwendina vê Quranê wî di bilxusus li ser vê ayetê ku behsa ummeta wî kirin ku min dît ku vaya ji digirî û hêstir çavê wî dibarin diherikin. Yewmeizin ha wê roja ku em ê ji her ummetekê re pêxemberê wa ênin kine şahid, ha wê rojê yeweddulezîne keferû Awayê ku kafir bûne dixwazin û wanê ku bêemriya Resûl kirina biya pêxemberê xwe nekirine wan kafira dixwazin ku çi? Lew tusewwa bihimul arzu dixwazin ku erd bi wan pehn bûbana yanî miribana û bûbana ax. Yanî bibine ax weka weka erdê. Hengî giraniya qiyametê dibînin, hengî wê cihê xwe zehmetiya axiretê û cehenemê ku dibînin, îdî hema dibê bila xweziyan bibane ax, yanî bi erdê ve pehn bibane. Erd bi me pehn bibane. Yanî ne tiştek bane. Ve yeqûlul kafîru te dî di ayeteke dinê de sûretê Amayê dibê ve yeqûlul kafîru ya leytenî kuntu turaben xwe kafir dibê wey xweziya min bane ax û me ev cehennem me nedîtbana. Û ve la yektumûne Allahe hedîsen û ji xwe nikanin ştegaliyê xwe ji Xwedê veşêrin ji wî tiştê ku kirina. Te dît di wextekî de diveşartin û we yekûne digotin wellahî Rabbîna ma kune muşrikîn, wellahî ya Rabbî me şirîk ji te re çê nekirina. Erê. Ya eyyuhellezîne amenû, ey ehlê îmanê, la teqrebu's-selata, nêzîkî limêjê nebin, yanî limêj nekin we entum sukara, wextê ku hûn e serxweş bin, ji bo vexwana Iraqê hûn e serxweş, nêzîkî limêjê nebin. Ev hingî wextê ku ev ayet nazil bûbû hê Iraq heram nebûbû. Bi temametî Xweda negotibû Iraqê venexwin. Hingî jî eshabiya vedixwar. Yanî hê ayeta heramiyê nehatibû. Îdî hineka vexware û çûne li mêj kirine û îdî di nava mêjê de xelitîne. Sûretê Qul ya eyyuhel kafîrûne xwendine û îdî xelitandine. Ji dêra ku bê ez ê ez îbadet nakim ji pûtê we re, hûn jî îbadet nakin ji Xwedayê min re, dînê we ji we re, dînê min ji min re, êdî gotiye ez ê îbadet bikim ji pûtê we re. Yanî wilo ayet ji hev berevaş kirina. Êdî Xwe Teala got nêzî li mêjê gava hûn e serxweş bin, hûn e serxweş bin ku nêzîkî li mêjê nebin. Sebebê nuzûla wê hinekî eshabîya di haletê serxweşiyê de nimêj kiribû. Êdî Xwe Teala got wilo nekin. Heta te'lemû ma teqûlûna heya hûn zanibin ka hûn çi dibêjin. Yanî heta hûn rehet nebin nimêj nebin. Wela cinûben û hûn ev cenabet jî bin neçin nimêj nekin. Ava jî dibê hal. Îlla abirî sebîlin îlla wextê ku hûn rêwingî bin, hûn e direkê de ne, hûn musafir in û av nîna, îmkanat tune ya, hingî hûn ê wilo li mêj kin. Hûn e bi cenabetî bin, li mêj nekin heta textesîlû, heta hûn xwe neşon, li mêj nekin, hingî piştî ku xwe şişt hûn karin li mêj bikin. Çima wextê ku wî musafir bê hukmekî wî dî heye. Wextê ku av nebe îdî wê têmin bigirin. Erê. Waqîla el-murad ve nehy an qurban mewadi salatî. Hinek jî dibêje yanî meqsed jê yanî nêzîkî camiyê nebin. Erê. Yanî neçine camiyê îlla wextê ku hûn di nava camiyê re hûn derbas bibin. Wela teqrebu salate nêzîkî nimêjê nebin yanî dera cihê nimêjê. Wextê ku hûn em cenabet bin nêzîkî cihê nimêjê nebin yanî nêzîkî di camiyê de nesekinin îlla abîrî sebîlin îlla mesela derîkî camiyê li vir e yek li vir e tu di vî derî re bikevî di derî dî re derkevî tu tê de nesekinî. Tê re bibûrê ew zerar nake. Ve in kuntum merda, eger hûn ê nexweş bin, ku ew nexweşiya we hûn avê lê bikin wê bedena we nexweş bikeve, zirarê jê bînê, birîna we dereng wê rehet bibe, wê seqet bimênê, wê felcî bimênê. Ew ala sefer in, ya hûn ê di seferê de bin û hûn ê bi cenabetî bin ya hûn ê bêdestmêj bin. Ew ca ehedun minkum minel gaitî, yek ji we çû taharetê, çû tuwaletê ji bo hewceyiya xwe biqedênê. Yanî bê destmêj ket. Ew lamestumun nîsaa yan we dest da pîreka. Yanî destê we li laşê pîreka ket. Devereke laşê we li pîreka ket. Îmamê Şafî meqseda wî pê ev e yanî we dest da pîreka. Lê Îmamê Henîfî dibê meqseda lamestumun nîsaa yanî we pîreka re têkiliya cinsî eleqa cinsî we kir. Di zimanê ereba de ev lamesa bi her du mana jî tê. Hinek ereb lamesa bi mana heme destdana heme çi dever bigihê hev û hinek jî lamesa yanî bi mana illa têkiliya cinsî mana zimanê wa de bi wê manayê ye. Îdî lo manê Îmamê Şafî dibê heta ku têkiliya cinsî navbera jin û mêr de çênebê destmêja wan naşikê. Lê Îmamê Henîfî dibê hema çi destdan bê zilam û pîrek destê wa bigihê hev devereke laşê wa bigihê hev destmêj dişikên. Êdî weke her dua jî çê dibe weke her dua jî. Ha hingî we av nedît felem tecîdû ma'en we av nedît feteyemmemû dest teyemmum bigirin qesd bikin qesda çi bikin seîden teyîben qesda axeke paqij bikin axeke tahir. Destê xwe hûnê lê din hûnê bi royê xwe bênin destê xwe lê din hûnê bi milê xwe bihênin. Femsihû bî wucûhîkum, rûyê xwe pê mesih bikin, wa eydîkum û milê xwe, tevlî her du anîşkan. Înnellaha kâne efûwen gafûra, Xwedê Teala î efû e û î gafûr e. Efwa Xwedê heye û Xwedê Teala guneha digefirêne. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn ji Allahê Rabbil Alemîn.